Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê min Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Siyê meha Rebî'ul Axirê, Sê meha Rebî'ul Axirê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got sihê meha Mijdarê ya ji sala 2019 a roja Sebtê, roja Şemiyê li gundê Xelîla li camiyê piştî mêja esrê em vê dersa he dixwênin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji sûretê Yûnis ayet 21 heta 25 a. Dîsa Rabbê Alemê di vê ayetê de behsa exlaq û tebîet û wesf û nîşanê kafira ji me re şîrove dike û beyan dike û ji me re agahdar dike. Evan kafirê Mekkeyê di derheqê wan de bi çi ayet nazil bûna? Behsa kafirê Mekkeyê û muşrikê Mekkeyê bê bi çi awayî kiribê? Heta qiyametê jî kafir di eynî rengî de ne û bi her hawayî weke hev in. Erê ev ayet li ser kafirê hingî ye, lê heta qiyametê behsa hemû kafira dike, kafirê niha jî wilo ne û yê heta qiyametê jî kafir di eynî tebîetê de bin. Mesela Xwedê Teala ji kafirê Mekkeyê re, ji wan muşrikê Mekkeyê re Ez teqlîdekî ezab, belakek, musîbetek, meşeqetîkek bi ser wa de şiyandibû, wa bê baran hiştibû, xela bi ser wa de anîbû, baran ser wa qut kiribû. Piştî wê qutbûna baranê, piştî wê xelayê, piştî wê tunebûnê Xwedê Teala îdî rehma xwe, barana xwe, şînî, geya, dexil, şînayî, bax û baxçe ji wa re şiyandin, bi wa dane zewqkirin. Piştî vê zerara ku dîtin ku Xwe Teala rehma xwe bi ser wa de barand, ji dêla ku êdî şikrê Xuda bikin, rabûn çi kirin? Şikrê wî nekirin, ayetê Xuda virê qulbandin, ayetê Xuda henekê xwe pê kirin. Ê behsa wê bike. Kafirê heta qiyametê jî di eynin wesf û şeklî de ne. Dibê we îza ezeqne nasa wexta ku em bi kafira, bi insana yanî insanê kafir wexta ku em bi insanê kafir didine tehmkirin, didine zewqkirin rehmeten em rehmeke xwe, qenciyeke xwe bi wa bidine zewqkirin wek baranê, şînayiyê, dexlê, min ba'dî zarraa piştî wê meşeqetiyê re, yanî piştî wê bêhêvîbûnê, piştî wê xelayê re, piştî wê qutbûna baranê re, ku êdî me rehm me bi wa da zewqkirin, piştî wê zerara ku messethum, piştî zerareke ku bi ser wa de hat, piştî wê zerarê ku îro em rehmeke xwe, qenciyeke xwe, nîmeteke xwe em li wa dibarênin û em wa dine zewqkirin, çi dikin evan kafiran? Piştî zerara ku bi ser wa de hatî, wexta ku em rehmekê, qenciyekê, nîmetekê wa bidine tehmkirin, êdî evane çi dikin? Gelo şikrê me dikin? Na. Îza lehum mekrun fî ayatîna wî çaxî ji wa re di derheqê ayetê me de davik û pîlan û fi'lê wa hene. Yanî a henekê xwe bi ayetê me dikin, ayetê me li virê diqulibênin, haşa. Îş û sinetê wan ev a. Kafir heta hetayê wilo ne. Heta qiyametê jî wilo ne. Piştî tengayiyê re wexta ku ferehî Xwedê Teala bi ser wan de bişênê jî wê diramin dîsa henekê xwe bi ayetê Xwedê Teala bikin û wê ayetê Xweda li virê biqulbênin. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Allahu esre'u mekren, Hûn di derheqê ayetê Xweda de hûn davik û pîlana hûn çê dikin. Yanî ji bo ku hûn ayetê Xuda hûn bi wan re mucadeleyê bikin, texlît texlît pîlanê xwe hûn dikine dewrê de, gah hûn ê henekê xwe biwakin, gah hûn ê wan li perê qul bênin, bêdî bê çi pîlanê ji we hatin hûn va pîlana dikin, lê belê Allahu esri'u mekren ji wan re bêje ya Muhammed, Xwedê Teala Pîlana wî yanî cezayê wî ji pîlanê we bileztir a. Hûn ê derheqê ayetê Xwedê de hûn ê pîlana çêkin. Hûn ê herbê bi ayetê Xwedê re bikin. Hûn ê neyartiyê pê re bikin. Hûn ê henekê xwe pê re bikin. Lê belê cezayê Xuda yanî pîlana Xwedê yanî cezayê Xwedê ji a we bileztir a. Yanî wê Xwedana zû ceza bi ser we de bişênê. Inne rusulena muheqeq Resûlê me yanî van melaîketê ku wezîfedarê bi însana ve ne, yektubûne ma temkurûne wan pîlanê ku hûn dikin di derheqê ayetê Xuda de wan ayete wan davik û pîlan û neyartiya we dinivîsênin yanî hemû tişt tê qeydkirin, tê nivîsandin. Mana wê çi ye tê nivîsandin? Yanî bê ceza namênê. Ev pîlanê wê ku li hember ayetê Xuda ku hûn dikin, ev ya tê nivîsandin û tê qeydkirin. Yanî wê Xwe Teala cezayê wê wê bidê we. Kafirê niha jî eynî wilo ne. Di televîzyonê xwe de, di qezetê xwe de, di dergiyê xwe de, Di her sinatê xwe de, di programê xwe de, di bernameyê xwe de wê neyartiyê bi ayetê Xuda û kîtaba Xuda û dînê Xudê bi şerîeta Xuda re wê bikin. Lê belê evane hemû têne qeydkirin. Wê Xuda le cezayê vana wê bilez bidê wan. Huwellezî ew Xudayê ku yuseyyirukum We dimeşênê, we bela dikê fîl berrî wel behrî di bejayiyê de jî û di behrê de jî yanî Xwedê Teala bej û behr ji we re musexir kiriya hûn tê de belawela kirina û we tê de dimeşênê hûn îş û kar û tîcareta xwe û seferê xwe hûn tê de dikin di bejayiyê de jî û di behrê de jî ew Xuda Xudayekî wilo ye. Yanî ev jî nimeteke Xuda ye. Xwedana rêyê bejê jî û yê behrê jî ji we re vekirina. Hûn tê de belawela kirina. Hûn îş û kar û tîcareta xwe û seferê xwe hûn tê de dikin. Heta îza kuntum fîl fulkî wexta ku êdî hûn e di gemiyê de bin. Hûn ketine gemiyê de. We cereyne bîhim û ev gemî digel we meşiya herikî. Wecereyne bihim birîhin teyyibetin wilo bayekî xweş, bayekî nerm yanî ev gemiyê we bi bayekî xweş ku meşiyan hûn birin wextê ku bakî bi hesanî bayekî bê felaket, bayekî bê zerer wilo bayekî nerm û xweş ku bi ser we de tê wê gemiya we tajwê. Aha. We ferîhu bîha û di wê kêlîkê de jî bi hatina wî bayî kêfxweş dibin. Lewra ku ew ba ne wê gemiyê wan naçin. Di wê kêlîkê de caetha rîhun asîfun di wê kêlîkê de êdî bayekî dijwar yanî êdî firtona bahoz ne wilo giran tên ku her tiştî tarûmar dike. Ve caehumul mewcu min kulli mekanin û ji her alî ve, ji her cihî ve pêl bi ser wan de hatin, pêlê behrê wan dorpêç kir, pêla bi ser wan de hatin û ve zannû ennehum uhîta bîhim wilo zan kirin, bawer kirin kî Ku dora wan hatiye pêçandin, hatine dorpêçkirin, pêlê behrê ji aliyekî ve, ew bahoz û firtine ji aliyekî ve, yanî bêwala dora me hate pêçandin, îca me hene hilakê. Hat wê kêlîkê de, De'ewullaha, Hewara xwe digihînine Xwedê Teala û muxlisîne lehu'd-dîne, duayê xwe jî xalis ji Xwedê tenê re dikin. Yanî di wê kêlîkê de nabakine kesî dî ji Allah pê ve. Zanin ku ewan îlahê wan yê sixta, ewan serokê wan, ewan mezinê wan. Ew qiral û padîşah û Reb û îlahê wan yî sixte nikarin di wê behrê de, di nav wa pêla de, di nava wê bahoz û firtineyê de, di nava wî bayê dijwar de, zanibû ji Allah pê ve kes nikare wa xilas bike, hingî nabakine Rebbê xwe yî sixte, nabakine îlahê xwe yî sixte, nabakine serok û mezinê xwe. Dibakine çi? Dibakine Allah bi tenê, muxlisîne lehu'd-dîna, dîn jê re xalis dikin yanî duayê xwe wiha li dibêjin, dibê ya Rabbî le'in enceytena min hazîhî, wellahî heger tu me ji vê firtonê, ji vê hilakê, ji van musîbetê behrê tu me xilas bikê, lenekûnenne mîneşşakirîn, dibe hingî em ê bibin ji wayê ku şikrê te dikin, em jî em ê îmanê te bênin, em ê îbadet ji te tenê re bikin, em îbadet ji ti kesî dî re nakin. Yanî qaîdê kafira wilo ye. Wexta ku ketina tengayiyê de, Heger îdî weke di vê ayetê de ku behs dikê behsa behrê de ku li gemiya xwe siwar bûn û miqdarekê bayê xweş û nerm bi ser wan de hat û ew gemiya wan a bi selametî wilo çû, di wê kêlîkê de îdî piştre bayekî dijwar bi ser wan de hat û pêlê behrê wan zetim kir ji her alî ve pêl bi ser wan de hatin. Zanin ku îdî wê hene hilakê, hingî dua dikin, hewala xwe digihîne Xuda û duayê xwe jî xalis ji wî tenê re dikin. Yanî pê re nabakine kesî dî û dibê ya Rabbî tu me ji vê xilas bikê, em jî em ê îmanê te bênin û em ê îbadet ji te tenê re bikin, em ê tewhîdê yanî yekîtiya te em ê qebûl bikin, yekîtiya te di îbadet de ku îbadet ji te tenê re tê kirin em ê vê qebûl em ê vê qebûl bikin. Îdîn kafirê niha jî eynî wilo ne. Felemma encahum çi zemanê îdî Xwedê Teala wan ji vê tofanê, ji vê musîbetê wan xilas dike, îdî bi selametî Xwedê Teala wan têne bejayiyê, Îzâ hum yebgûne fîl ardî bixeyril heqqî. Te dî ji nîşka va bi derbekê de dîsa van kafira çi kirin? Li ser wê erdê zulm kirin, ji hed derbas kirin û bi xeyril heqî, bê heq. Yanî ti heqekî wan nîne ku van şirîka ji Allah re çêdikin. Heqekî wan nîne ku li ser erda Xwedê sînorê Xwedê biperçiqênin û ji hed derbas bikin, bê wela em qanûnê wî nas nakin, em pêxemberê wî nas nakin, em şerîeta wî nas nakin, heqê wan nîne wilo. Wê çi bikin? Wê zulmê bikin. Yanî behsa kîjan zulmê dike? Zulma mezin ku şirk e. Yanî qanûnê Xwedê wê red û înkar bikin, Qanûnê Xwedê wê yasaq bikin, wê îptal bikin û qanûnê xwe wê têxin şûna qanûnê Allah de. Qanûnê ku ji keyfa nefsa xwe, ji xwesteka dilê xwe ku dilê wa çi xwestiya û ew ji xwe re kirine qanûn û nîzam bi navê demokrasiyê, bi navê layîqliqê, bi navê komunîzm û sosyalîzmê yê wa qanûna têxin şûna qanûnê Allah de dîsa wê ser erda Xwedê wê tuxyaniyê û zulmê û neheqiyê û wê ji hed derbas bikin wê va tişta bikin. Erê. Naxwe her muşrik baxî ye. Yanî zalim e. Kî ji xeynî qanûnê Allah qanûnne din çêbike, qebûl bike, heqê qanûnçêkirinê bide hineke din yan heqê qanûnçêkirinê ji xwe re bibîne, ew însanî zalim e, li ser erda Xwedê zulmê dike. Inne şirke la zulmun azîm. Weke ku Xwe Teala di sûreyê Luqman de dibêje, Hezretî Luqman ji kurê xwe re şîret kiriye Xwe Teala behsa wî ji me re dike, La tuşrik billahî ya buneyye la tuşrik billahî ey kurkê min û şirîka ji Allah re çê neka, inne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma mezin e. Naxwe şirk çi ye? Got. Heqê îbadet ji xeynî Allah bidine hineke din. Heqê îlahtiyê ji xeynî Allah bidine hineke dî. Heqê Rebbîtiyê ji xeynî Allah bidine hineke dî. Heqê qanûnçêkirinê ji xeynî Allah bidine hineke dî. Heqê serbestkirin û yasaxkirinê ji Allah bistênin. Û heq bidine yekî dî. Bê wela millet jî karê tişna yasax bikê tişna serbest bikê. Tê bê hakimiyet milletindir. Yanî millet çi qerarê bidê, millet çi bixwazê, çi serbest bikê, çi yasax bikê bê esil ew a. Yanî îdî millet wê wekîlê xwe şêna meclisê wan dewletan û îdî wekîlê wan millet wê di wir de wê tişna serbest kin, wê tişna yasax kin, wê qanûn û nîzama çêkin, ava vana çi dikin muşrik in. Avana zulmê dikin li ser erda Xwedê. Her muşrik zalim a. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir in ê zalim. Kafir zalim a. Her kafirî zalim a. Her kafir î zalim a. Lewra bi wê înkarkirina Rabbul Alemîn, bi wê neqebûlkirina qanûnê Xwedê û ku qanûnê xwe dike şûna wî de ava zulm kir. Me got zulm çi ye? Tiştekî ku ne heqê te bê, tu ji yekî bistênî û tu wî heq tu bidê xwe. Eva bû zulm. Êdê êdî ew weke niha ev telefon ya te ya ne ya min bê û ez ji te bistênim, eva tişta ku ne heqê min e min kire destê xwe de. Min dest danî serê. Ev telefon ne malê min e. Ev telefon ne heqê min e. Ê te ya, min ji te stand û min dest danî serê. Min ji xwe re bir ava min zulmek kir. Êdî ev jî texlîtekî zulmê ye. Ev zulma biçûk e. Te lêdan heq nekiriye û ez te bidim. Te kuştin heq nekiriye û ez te bikuşim. Ev ev zulm e. Lê belê zulma êdî mezin got te heqê Rabbul Alemîn tu xesb bikî. Lê çira min got ev telefon, ev mal ne malê min e, ê hevalê min e, ê cîranê min e, ez jê xesb bikim, ez jê bistenim ew bû texlîdekî zulmê. Îdî got heqê Rabbul Alemîn îdî tu xesb bikê ew zulma mezin e. Rabbîtî, îlehtî, qanûnçêkirin heqê Rabbul Alemîn e, heqê Allah e. Wê qanûnçêkirinê, wî heqê qanûnçêkirinê ji Allah bistêne bide yekî dî. Yan bidê xwe, ava wî zulma mezin kir. Heqê Xuda bû ku qanûna çêkê, heqê Xuda bû ku Rabbîtiyê bikê, heqê Xuda bû ku îbadet jê re werê kirin. Rabû ew heq ji Allah standin, xesb kir û da milet, da serokê xwe, da mezinê xwe. Got wela serok çi bixwaze ez serok im. Ne esil serok e, ne esil qral û padîşah in, esil Rabbê alemê ye. Weke mesela got li gundekî axayekî zalim hebû. Axayekî zalim hebû. Got êdî ew gundiyê xwe rojekê wilo a li derva rûniştîna dibê kîvroşkek di ber wan re derbas bû. Kîvroşkek di ber wan re bûrî. Axê ji wa pirsî got ma ev kîvroşk bû yan rûvî bû? Ji gundiya pirsî. Got ma ev kîvroşk bû an rûvî bû? Got axa zanê gundiya Got axayê min got tu zanî? Got axa zanî. Got çawa ez zanim? Ya got heke gotibê kîvroşka kîvroşka, gotibê rûviye rûviya. Mesela gundî jî zanî got kîvroşka. Lê wexta got axa bê nawala ne kîvroşk bû ew rûvî bû, êdî gundî nikane bê wala nawala axayê min newlo bû ya ev ne kîvroşk ev ne rûvî bû ev kîvroşk bû. Axa got bê kîvroşka, dibê got bê kîvroşk. Got bê rovî ye rovî. Îdî got axa zanê. Got bê dibê kîvroşk kîvroşk dibê rovî rovî. Ne esil axa ye, ne esil serok e, ne esil millet e, ne esil mezin û padîşah û sultan in. Esil Rabbul Alemîn e. Rabbê alemê. Got got helal helal, got got yasak yasak. Got serbest serbest, Got helal helal, got heram heram. Heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê rê ye. Tu vî heqî nikarî bidê milet. Wela milet yaw zina heram a an bila helal bê. Neka em ê serokê dewleta xwe pirsin. Daha ke serokê dewletê got bila zina serbest bê, bila serbest bê, got bila yasax bê, yasax bê. Faîz bila serbest bê an bila yasax bê. Milet zanê, wekîl, wekîlê milet zanê di meclisê de ame bê qebûl edenler, qebûl etmeyenler, qebûl edilmiştir. Milet, wekîlê milet 500 600 wekîlê milet di meclisê de ya. Vê wekîlî çi qerar da esil ew a. Ê kaynî qanûna Xwedê ma li ku dê? Divê qanûna Xwedê me ne ji me re ne lazim. Dibê em Quranê qebûl nakin, ev wekîlê millet, hakimiyet, egemenlik, qaysiz, şarsiz millet hindir. Ê hakimiyeta Xwedê ma li ku dê? Dibê hakimiyeta Xwedê ma li ezman e. Baranê bişênê esil ew a, berfê bişênê esil ew a, bikê şev esil ew a, bikê ro esil ew a, rojê bibê, heyvê bibê û bênê esil ew e, dibê em eleqa xwe ji îşê ezman e nayênin. Bikê zistan, havîn, payîz. Bihar esil ew a lê qanûnê erdê jî esil em in. Qanûnê erdê jî esil em in ne esil hûn in. Welillahî mulku semawatî wel erzî. Ela hişyar bin. Lillahî mulku semawatî wel erzî. Mulkiyeta asîmana jî û ya erdê jî ji Allah tenê re ya. Xwediyê erdê jî Allah e û yê asîmana jî Allah e. Bê çilo yonetima asîmana destê wî de ya. Bikê şev, bikê biro, baran bê, zistan bê, berf bê, teyrok bê. Bê çawa esil ew e, li ser wê erdê jî însan bila çi bixwin, bila çi nexwin, bila çi li xwe bikin, bila çi li xwe nekin, bila faîz helal bê an heram bê, bila zina serbest bê an yasak bê, cezayê kuştinê, Bila hebs bê an weke wê qisas bê, kuştin bê. Cezayê zinayê bila hebs bê, serbest bê an bila kuştin bê, seddar bê. Cezayê îçkiyê, ê zinayê, ê qumarê bila çi bê? Ê diziyê bila dest jê kirin bê an bila hebs bê. Dîsa Allah a, esil Xuda ye, ne esil millet a. Ya eyuhen nas, gelî mirova, innema bagyukum ala enfusikum, ev zulma ku hûn dikin, eva ku hûn heqê Xwedê, hûn ji Xwedê xesb dikin û hûn didina hinek însanê dinê, Ev zulma we ji we re ya. Ev zulma we li ser nefsa we ya. Yanî gava we heqê Xwedê we xesb kir, we heqê qanûnçêkirinê we da xwe, we da milet, we da serokê xwe, we da axayê xwe, ev hingî ti zirarek nagihê Xwedê. Zulma we, gunhê wê, cezayê wê hûn ê bikişênin ji we re ya. Ala enfusîkum. Yanî ti zirar nagihê Xwedê. Mesela niha ev telefon ya yekî bê. Ez jê bistênim, ez jê xurttir im, sîlaha min heye. Ez jê biqewettir im, min malê wî, xaniyê wî, erdê wî, ereba wî, mal û milkê wî min jê stand. Ew hiqûqê wî min jê xesb kir. Ez jê bixurttir im, jê biqewettir im, sîlaha min heye a wî nîna. Min bi zora sîlahê û bi qeweta xwe min ev malê wî, milkê wî min jê stand. Wexta ku min jê stand, min zerarek lê dibe, ne wilo? Malê wî jê hate standin zerar lê bû. Gava heqê Xwedê jî jê tê standin zerar li Xwedê dibe? Na! Zerar li Xweda nabe. Heqê Rabbîtiyê, heqê îlahtiyê, heqê îbadet, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ya. Ê niha dewletê dinyayê, însanê dinyayê ev qanûnê Xwedê betal kirina, ev heqê Xwedê ji Xwedê standina û ev heq Ji xwe re, ji milet re, ji serok û axayê xwe re dîtina, dana wana, ti zirar li Xwedê nabe, zerar wê li wana bibe. Erê. Êdî got gelê însana, ey kafirno, innema bagyokum ala enfusikum, ev zulma we li nefsa we ya, lewra hûn ê cezayê wê bînin. Meta'el heyatid dunya, hûn ji xwe re li keyfa xwe li heyata dunyayê dimêzênin, ev çend rojê heyata dunyayê, jiyana dunyayê, hûn ji xwe re tê de keyf û zewqa xwe dikin hindekî, lê summa peyre îleyna turceûn, summa îleyna mercî'ukum, pişt re vegera we piştî mirinê re be bal me ve ye, hûn ê vegerine ber destê me, em ê hesabê vê zulmê em ê ji we bistênin. Fenunebbîukum, Em ê ji we re bêjin, bîma kuntum ta'melûn, wa tiştê ku di dinyayê de, wê zulma ku we di dinyayê de kirî, em ê ji we re bibêjin. Em ê we pê ceza bikin. Mana em ê ji we re bibêjin, yanî em ê we pê ceza bikin. Belê. Înnema meselul heyatid dunya, Muheqeq mînaka heyata dinyayê yanî ev jiyana dinyayê, wesfê wê, mînaka wê, mesela wê weke çi ya? Yanî ev jiyana dinyayê, ev heyata dinyayê weke çi ya? Kemaîn, weke baranekê ya. Weke wê barana ku enzelnahu mînes semayî, ku ji azmana em wê dadixin. Em ji ezmane ji we re dişênin. Weke wê baran e ku ji ezmane me şiyandî û fe îxtelete bîhî nebatul ardî û bi sebeb wê baranê geyayê erdê tevlî hev bûbê, her texlîtê geya êdî şîn didê û di nav hev re derbas dibê. Wî geyayê ku mimma ye'kulun nasu wel en'amu wî geyayê ku însan dixwin, Heywan dixwin, çêrî, dexil, geya û însan jî dixwin û heywan jî dixwin. Goyî bi sebeb wê baranê geyayê erdê tevlî hevdû dibê û şîn didê. Go însan jî dixwin, heywan jî dixwin. Heta îza exezetil arzu zuxrufaha wexta ku êdî erdê xweşikatiya xwe stand yanî êdî erd xemilî, erd bi geyayê şîn bû. Û kulîlk vedan, her texlîtê geya şîn bû, we zeyyenet wilo bi kulîlka xweşik û spehî bû. Di wê kêlîkê de, kêlîka ku êdî her texlîtê geya bi wê baranê şîn dibe û êdî şînayî, kulîlk û êdî erd pê dixemilê û dixweşik dibe û we zanne ehluha, ehlê wan, ehlê erdê jî zan dikin kî ennehum qadirûne eleyha, dibê wana êdî di bin qeweta me de ye, qeweta me pê dikeve, yanî em karin êdî fêkiyê vê dexlê, van dara, vê şînayiyê, wana êdî fêkî em karin ji xwe re jê bixwin, em jê bistênin. Wê dexla ma fêkî bidê, darê me wê fêkî bidin. Em ê karibin êdî fêkiyê wê hilênin. Ha di wê kêlîkê de etaha emruna êdî emrê me yanî ezabê me belakek ji tera me ve bi ser de tê. Leylen bi şevê bela bi ser wê dexlê wê şînayî wa de tê. Ew niharin yan bi ro. Em ê seqemekê Bakî germ yan em ê bayekî germ ser de şênin yê wa fêkî wa hemû şewitênê yan heger ê zistanî bin em ê seqemekê êvarî bi ser de şên yan biro fecealnaha hasîden em ê êdî wê dexla wa wê şînayiya wa em ê wilo hişk û hola bikin ke'en lem teğne bil emsî tê bê qey do pêr ti feyda jê nestandina. Yanî bi wê kêlîka wilo xweşik ku bi wê baranê her texlîtê geya şîn daya wê dî însan jî dibê wela tam êdî hate wexta ku em fêkiyê xwe jêkin, em dexla xwe bidirûn, em germê xwe jê hilênin, tedî di wê kêlîkê de ya bi şev ya bi roj belakek ji cem me bi ser de hat, tê bê qey şevê dinê tiştek feyde lê nebû. Kezalike nufassilul ayatî, Ha em ayetê xwe bi vî hawayî em beyan û şîrove dikin lîqewmin yetefekkerûn, ji qewmekî ku ji xwe re bifikirin. Naxwe heyata dinyayê jî a weke wî geyayê ku bi baranê tê, Baran tê, erd şîn didin, her texlîtê dexlê û geya û kulîlk û fêkî û taama şîn didin. Tam kêlîka ku êdî însan bibe ez yanim fêkiyê xwe jê kim, hê jê nekirî bi şev ya bi roj belakek bi ser de werê, seqemek bi ser de werê, hemû hişk û hola bibin. Yan lehî werê hemû li ber xwe bibê. Weke niha gelek cara em bihîzin mesela dora Adenê, li dora Antalya, Mêrsînê, çaxê pirteqanaya û mandaliyaya te dît seqem hat ew pirteqanê wa bi darê ve hemû pûç bûn. Seqem hat ew pirteqanê wa hemû xira bûn. Yan lehî hat ew serayê wan ê dora Antalya û Mêrsînê, ew serayê binê naylona fêkiyê wan, bacanê wa, bîberê wa, yanî bê çi tiştê ku çê kiribûn hemû di binê lehiyê de dimênin. Wa dibe wela em ê îro siba, îro siba me ê jê kin, em ê bifiroşin, em ê menfîetê jê bikin te dît belakek bi ser de hat. Ji destê wa çû. Haynî heyata dinyayê jî wilo ya. 40 50 salê dinyayê wê li keyfa xwe mêzênin, li zewqa xwe mêzênin, wê bê wela temam. Heta wilo mirin ser de hat, ev destê wî dî ji heyata dinyayê çû. Wê bişixulê, bişixulê, bişixulê 25 sala. Wê şixulê, şixulê, şixulê heta ku bê wela îdî ez ê emeklî bim. Ez ê êdî ji emekliya xwe ez ê feydekê bînim heta wilo êdî tedîk mir. Wê şixulê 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 bê êdî ez ê bila dîploma min hebe, qedrwa min çê bibe, meqam û rutba min. Qezenç bike bi dest bixin, te dît wê kêlîkê de bi dest xist û hê jê nexwarî te dît mirin bi ser de hat û çû. A heyata dinyayê jî ha wilo ya. Wallahu yed'u ila daris selam. Allah dawa we dike bar mala selametê ve. Ew mala bi selametî yanî bo cennet e. Yanî çilo wextê ku hûn îmanê bênin ava hûn ê wê cennetê, wê mala bi selametî hûn ê ji xwe re qezenc bikin. Lê wextê ku hûn îmanê neynin êdî mala ezab heye ku çi ye ku cehennemê ye. Xwe Teala dawa we dike bal darusselamê ve. Yanî mala xweşî û selametî û ewleyiyê. Yanî dawa we dike bal îman û baweriyê ve. Dibê werin qanûnê min qebûl bikin. Hêbê çawa wextê ku dewlet, dewletê dinyayê dibakina hinek miletê ku li ber rabûyî, mesela miletê ku li ber dewletekê rabê dewlet ji wî dibêje çi dibê teror. Êdî dibake teror dibê heyrik were ji qanûnê dewletê re, ji eskerê dewletê re, ji polîsê dewletê re, ji hakim û sewciyê dewletê re teslîm biba. Were teslîmî dewletê biba, dibê em ê xweşiyê bidine te. Em ê menfîetê bidine te. Dê di awan dewleta yan soza xwe xweyî derdikevin yan dernakevin. Ya wî efû dikin yan wî efû nakin. Bext ji însanan re nîna. Soza xwe ya dibine xweyî ya nabine xweyî. Lê belê ê ku li soza xwe dibê xweyî Allah Rabbê alemê ya. Dê werin îmanê baweriyê bi min bênin. Qanûn û nîzamê min qebûl bikin. Taat û îbadet ji min tenê re bikin, ez ê we efû bikim we têxime ceneta xwe de. Lê heger hûn biya min nekin, ez ê we têxime cehenemê de. Ê ku soza xwe bi cih bênê Allah e. We yehdî men yeşâ'u û ê ku bixwaze Xwe Teala wî hîdayet jî dike. Ê ku Xwedê hîdayeta wî bixwaze yanî xwe layiqê hîdayetkirinê kiribe wê Xwedê wî hîdayet kiribe, hîdayet bike. Î hîdayeta wî dike îlâ sîratun mustaqîmin bal rêka rast ve ku dînê Îslamê ye. Ji xeynî dînê Îslamê pê ve çiqa dînê ku hene, çiqa rêyê ku hene hemû rêyê batil in û rêyê xirabe ne û rêyê pûç in xwehr û mehr in. Êdî Xwe Teala me ji sîratulmusteqîmê, ji dînê Îslamê me qut neke, me dûr neke. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji Allahê Rabbim û Rabbê alemê ye.